Di demê deselata Îngilîzî li Iraqê piraniya ew projeyên encam didan yan ew kargehên didanan Îngilîzî bûyne. Wekû vî aşê li gundê Berûşka Se'dînê ya ser bi nahiya Mankêşkê ve ku berhemên nêzîkî 300 gundan li vî aşî dihatine hêran. Şînwarnasek jî wiha behsê evî aşî diket. Dîroka vî aşî dizivirî teve bo nîvoyekê çerxê bîstê ku li berî vî aşî aşekî dî hebû yê biçîktir bû ji vî ji ber egerê zêdehiya karî ser mecbûr bûm vî aşî bigorim. Heta 74ê jî dibêjin du cara gund bûne gund bûye mewalî taybetî wan sala de gopîtka xizmetkirinê de bî bo xelkê deverê hemî taybetî em şîn bêjin wek axivneka kurdewarî mişara xabîrî hemî pêdiviyê wan xil ser vî aşî hatine cêbecê kirin. Yek ji wan jinên ku salane li werzê dexl û danî berhemê xwe dibire ser vî aşî wiha behs dike. Deko me da bi te payîz da savayekî heta hiş bî dayîne bereke mezin bî min gotê min dara haşay mirovê gulê da hêstirê pê tîna û dibir ew savar diquta. Heko Melik Faysel ser hukmî amî hîngê aşî kirî. Ka vêca ve çend sal e xaleto. Û dawî savarî înîn dizewkîn dîne bay da zuha bi da bêjingekê kingilê çoba xwarê ser ketba da bîne ser aşî dal aşî kîn aşê arî cida bî yê birincî cida bî yê savarî cida bî. Da înîne mal xor bêjinga kîn û moxileke bî ard bin da ço savarê lav ser diket. Payîzê ev e halê me bî. Wekû xelkê gundî dibêjin, her ji destpêkê were cihê aşî her ev e bûye û ta ku sala 1986 ê jî kar tê de hate kirin. Piştî wê çendê hate talankirin. Cihê vî aşî her ji destpêkê were heta nûke dîfê dîfçûna me bû kirî, her cihê vî aşî her cihê nûke bûye, çi cara nehatiye veguhastin. Gelek şînwarê dî bi dehan şînwar hene. Belê mixabinî ve yanî gelek ji wana em nizanîn ku yê teyîn bes pot berze ne. Gelek ji wana em ê zanîn mixabinî ve em nizanîn ka dîroka wan a bû çi sal û çi dem zivret. Wekî peyamekê ez gehînim ku giringî bi van şînwan re bête danan heta nû ke em nizanîn ka nê dîroka wan a bû çi dem zivrî te ve. Xelkê vê gundî bîrhatinên xweş û nexweş digel vî aşî hene. Lê dîsan weko ew dibêjin, dergehê serekiyê dabînkirina jiyana wan ya rojane her ev aşe bûye. Nihat Uremarî NRT, Gundê Berûşka Se'dînî, Nahiya Mangêşk.